Nakokiyên siyasî li herêma Kurdî li Sûriyeyê di navbera aliyên siyasî de berdewam dikin. Hejmarek ji nivîsgehên partiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyeyê ser destê alîgirên PYD'ê hatin şewitandin. ENKS'ê jî doz li PYD'ê dike ku van kiryaran rawestîne. Ev karaya dihêle ku jiyana siyasî bê sekinandin, bê rawestandin. Di baweriya min de PYD berî her kesî divê lê vegir ji ber ew xwedî hêz e, ew xwedî qewet e, ew xwedî esayiş û ew dibêje ez emniyeta herêmê destê min de ye. Divê van kiryara rawestîne û bihêle hişmendî û aqilmendî bê meydanê em karibin li yekrêziya kurdî vegerin di vê wexta hestiyar de wê gelekî baştir be. Bi gaveke ber bi bilindkirina asta aloziyê de Desteya Hundirîn ya Rêveberiya Xweser a Demokratîk partiyên ENKS'ê hişyar kir ku wê nivîsgehê wan werin girtin. Li bajarê Amûdê Desteya Hundirîn di kongirekî çapemenî de Serokê Desteyê Kenan Berekat got piştî 24 saetan ji kongirê partiyên ku erîniyê negirin wê werin girtin. Li hember wana li hember wana yê biryarên biryarên qanûnî yê qedaî yê êna standin di dema 24 saeta de ku ne ne vegerin li vê komîteha ew mekteb tên girtin. Endamê Komîta Yasayî ya Encûmana Niştîmanî Kurdî li Sûriyeyê Parêzer Ridwan Seydo dibêje ku desthilatdariya PYD'ê em ne rewa dibînin û em terxîsa jê nagirin. Helwest bi rastî zelal e. Helwest dibêje ev rêveberî ne rêveberîk rewayî ne bi bijartina hatine ser desthilatê. Feşber wilo em ti ruxseta em ji wan naxwazin. Ferrux wek dibêje ofîsa jî bigire wê kar berdewam bi karê siyasî bêyî ofîs bi bê ka dema bê bê ka bi çi alî karibin vî karî xwe berdewam bikin bê ka çi bigên encam na. Bi rastî ev tişkî ne rawayî tişkî xizmeta doza kurdî nake xizmeta PYD bi xwe nake ev giryarana. Li aliyekî din, Serokê Desteya Hundirîn ya Rêveberiya Xweser a Demokratîk bersiva vê yekê dide û dibêje. Niha di vê gotinê de tenaqud heye. Yanî tenaqudek di vê gotinê de heye. Di di alîkî de dema ku êşandinek çêdibe di aliyê partîkê de ew partî jî ne legal e, ne qanûnî ye, ne murexas e. Dema karek tê kirin tê bînê berpirsyar alîkî de. Tu dibêjî hûn berpirsyar in wek ewlehî, wek asayîş, wek desteya hundirîn gerek hûn parastina me bikin. Alîkî de tu vê dibêjî û alî dî de jî tu dibêjî ez te qebûl nakim yanî. Yanî ev tenaqudek e di alîkî de. Yanî heger me heger em bêjin werin terxîsa xwe çê bikin hingî gorava me digihê asta ku mesûliyete tam. Yanî em bin mesûlî tam di çi êrîşê dikê de li hember wê partiyê yanî. Ji gorava me ye ku îro endamekî asayîşê di vê rewşa ewlehiyê de em deyne cem wê navendê parastina wê partiyê bikin. Şopînerên rewşa siyasî dibêjin ku ev biryar di demeke şaş de hatiye. Bêguman hinek nakokî çêbin di vê asê de ez dibînim ku ev biryar di vê dema ha de belkî ne rewa bê ne pêkhatî bê, eger hatibana paşxistin wê baştir ba. Hêjaya balkişandinê ku bûyerên li Şingalê diqewimîn bandora wê li ser herêma Kurdî li Sûriyeyê hebû. Kolana Rojava ji ber van nakokiyan xembar e. Nexasim ku asta metirsiyê bilind bûye ji ber ku nakokiyên di navbera her du layanan de sînorê gefan derbas kiriye û bandora wê li ser rewşa aramiya herêmê heye. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.